Ji Îstanbulê Bedir Mele Reşîd lêkolînerê Kurd mîvanê min e. Kak Bedir bi xêr hatî. Tu demekê li Şamê mayî piştî reva Esed. Bi rastî niha li Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo Kurd xwe amade dikin ku şandekê bişînin Şamê ji bo danûstandinan. Şam amade ye pêşwaziya şanda Kurdî bike, eger pêşwazî kir wê di çi astê de pêşwaziya wan bike? Dema we baş be birayê Dilbixwîn û a temaşevanê we hêja teva. Bi rastî ez dibêjim yanî Şam amade ye give pêşwaziya yanî şanda Kurdî bike. Lê belkî berê jî me anî ziman ser qenala winî pîroz bike. Şanda Kurdî yan tevgera Kurdî gavê xwe ne li gor lezahiya Tiştêk di herêma me de yan di Sûriyê dibe. Yanî îro em bêhtirî meha heftan ge ji rûxandina rejîma Beis wek we anî ziman va îro navenda yanî enekesê ji nûv re hat ragihandin li Şamê. Gavê Partiyê Menî Kurdî û Tevgera Kurdî yanî bi tevahî vê ji rûxandina rejîmê ve bi rengekî fermî gelekî li Şamê amade bana. Ne bi yanî bi navendin mezin ne bi navendê biçûk bin di hevdîtina bikin, civîna bikin. Xelkê Şamê rûnin. Ji ber wilo îro tiştek heye pê merov kare bêje belkî hisê merov yanî ne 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 tiştekî fermî yan ne tiştekî agahî ye. Lê wextê gi Şam îro hêza xwe berî heft meha di hêzekî lawaz de bû yan qels de bû îro hêza xwe nî gi di hundirê Sûrî de û di navdewletî de piçek gavê xwe nî dirêj avêtin gi ew meşrûîyeta gi bi dest stand hevalê wê nî gi çêbûn bêhtir Dezgehê xwe nî em bêjin ê ewlekariyê, ê artêşê vana gişa hêdî hêdî bi cî dibe. Ji ber wilo wextê gi tevgera kurdî gi gavin bi lez navê ji wek ana gi em dibînin yanî heya gi konferansa kurdî li dar ket çend meham li bende man heya gi şand bi xwe hat nûnerê wê hatin zelalkirin em man bêhtirî ev bû meh û nîvik di meh derbas bûyî. Ji ber wilo Şam li vê dekî hêzekî distîne gi em di wê na wextê em herin li deriyê Şamê xin Em ne di wê hêza xwe nî bi rastî nî a em bê sirûştî. Ev lawaziyeke kek Bedir ev yanî neçûna Şamdê ji bo Şamê hêzekê dide hikûmeta Şamê di dema danûstandinan de? Zeîfiyeke yanî ji bo Kurdan? Yanî tu zani ma di siyasetê de mero rewşa pêşerojê nizanibê çi çêdibe bes li gor rewşa îro nî Sûrî di wextê îro di Şamê de xelkin hene yanî ereb ne tev wek em bêjin hikûmet îro partî di Şamê de bi rengê ew partiyê em dizanin neman çend partiyê erebanî kevin hene gi dixwazin li ber xwe bidin gi jiyan bikin hinek rêxistinê erebanî nû hene. Wextê îro şanda kurdî yan nûnerê partiyê Kurda di Şamê de bi hêz bin û hebûna wan a bi hêz be, ev erebê gi Şamê wek ana mesela yanî ê pêkhateyê ji pêvî erebê sunne yanî mesela a xiristiyana a fila li wê dekê ew karin li deriyê Kurda xin. Dirzî karin li deriyê Kurda gavê xwe bi aliyê wan vavêjin elewî ev yanî ev pêkhateyê han jî karin û hinek ereb pir hene erebê ê gi îro ji ber Şam îro heya ana çi dike rengekî ji navendiyê nî em bêjin hişk bela dike yanî çê dike heya îro ne ew rengê ne navendiyê em dibêjin di biryarê de di hemî navendê xwe de ji ber wilo erebê gi ji wa jî hene nêzîkî wan jî ji vî tiştî ne razî ne ji ber wilo a tevgera kurd kare bibe adrêsa va xelkê gi dixwazin yanî Sûriyekî em nebêjin nenavendiya federalî ez ne behsa wê dikim ew tiştekî cuda ez behsa nenavendiya biryara hundirê Şamê dikim yanî ew ahan hemî pêkhate tê dihebin hereketa kurdî kare xwe bike wek dibê nûnerê vê nerîna han di hundirê Sûrî de ji ber wilo wextê kişanda kurdî piçekî dereng dimîne destê Şamê bi taybetî hêztir dibe. Şam amade ye nenavendiyê li gel Kurdan gotûbêj bike? Ji ber ku bi qasî çima ez vê pirsê dikim kek Bedir? Ji ber ku bi qasî em dibînin heta niha Şam li ser merkeziyetê îsrar dike. Yani ji hemû qedemeyên dewletê yani weke ku diyar dibe dixwazin Sûriyê welatekî le merkezî be. Kurd jî daxwaz dikin ku yani welatekî merkezî be. Kurd jî daxwaz dikin ku Sûriyê welatekî le merkezî be. Şam ji le merkeziyetê re amade ye ku bibe mijara gotûbêja? Yanî bi rastî ez vê berî yanî em bêjin berî destûra ewa demkî ne demkî gi bê danîn şam piçekî em bêjin seqfê wê na ji wilo bilindtir jî ji ji yanî em bêjin gi ji bide yanî qebûlkirina wê bêhtir bû. Lê piştî ev hêza gi ket destê wê de îro şam tiştekî wilo siyasetekî wilo ez vê qey bi rêk dibe. Tiştin hene ez ê bi şanda kurdî ya. Dire ez ê sibe têkevim goya çima ez ê îro belaş bidim wana. Yanî mesela hêzê Gilşamê îro desthilatdar in ne bi wê mesela em bêjin Sûrî welatekî ereb e ne pê re ne wek em bêjin aîdeolojiya wan ne pê re yî axaftina wan jî ne pê re yî gi a wilo li welatê xwe binirin gelekê wana. Lê mesela em bêjin ev mesela erûbetê têkev dewletê ya mesela hinekî heya ev mesela a tunduriya yanî hişkayiya dînî jî a îdeolojî jî piçekî gi xwe zeîf bikin. Lê îro evana dixin meselekî gi têxin bazarê de yanî çima ez ê îro belaş bidim ez ê çima bêtemenekî bidim. Ev ev îro ev hisê han tê ez ne dibêjim agahiyekî yanî li cem min lê ev hisê hanî gi îro ez va tişta mesela gi têxin yasaya Sûriyê di zimanê di dua ê kurdî viya zimanê pêkhateyê dijî. Ez ê li ser şanda kurdî ya ê ê xiristiyan û ev ê di va pêkhateyê di war ez ê dûra rûnêm û ez ê vî heqê han li ser masê bidim wana piştî ez tiştna ji wa bistînim. Ê çima îro ez ê têxim yasayê di ew jî bênî ca tiştên bilindtir ji min re bixwazin. Baş e. Di mesela ne navendiyê û navendiyê di qusûr efû bik bes vir de. Ji mesela heya ana ez dibînim gelek ereb hene bi ne navendiya îdarî re ew dibêjin em pê re ne. Yanî a rêvebertiya ne navendiya em bê xwecehî pê re hene ereb pê re ne. Lê ereb ji mesela ne navendiya a em bêjin siyasî gelekî metirsî li cem wa çêbûyî. Ev jî dîsa qusûr qusûrê nebû bibûrin yanî kurd tê di lawazin ji ber yanî gelek hene mesela ereb dibê ahwal nimûnê Iraqê binerin nimûnê Kurdistanê û Iraqê yanî binerin. Ê lê nimûnê Kurdistanê û Iraqê Kurdistan ciyekî şanaz e yanî mero nimûneyekî pê serfiraz e Kurdistan çi qeysî pêş ketî. Li vê dekê vê mero bi ereba bidin naskirin nimûneyê Kurdistana Iraqê Ew nimûneyekî bi serkeftî ye, ne nekî bi serkeftî ji ber navend bi xwe ew ne li gor vê berpirsiyariya han bû gi vî welatî ber birêve bibe. Lê gem li Kurdistanê dibin ew xwediyê wê berpirsiyariyê bû yanî gi federal bi ciyekî federal bi. Kak Bedir, li Şamê di nava dewletê de, di nava hikûmetê de hinek alî hene ku Kurdan biparêzin? Yanî ez bêjim hisê gelek hat Şamê de heye ji aliyê Kurda re gi birayê me ne. Mesela gi em wana pêkhateyê Sûrî ne. Gi bi taybetî di mesela dînî de gi evana em wana birayê hevî dînekî ne. Evaya li ber çavê wana xuya ye. Gelek hene bûn yanî hinek insan hebûn ê gi berê gi em bêjin bi hey'a re şer kiribûn ya ji pêkhateyê nêzîkî herêma me bûn. Gi mero wana Di rûdinê yan axaftinê dike dibêje dibê dê em xal û xarziyê hev in, em kirîvê hev in. Ev bingehên va tişta hene. Bingehên va tişta hene lê mixabin yanî gelek xelkê ê şofonî li aliyê di hene ew jî dengê wa bilind e. Gi me li ser medyayê dibînin yanî wek ana te anî ziman berî bibûre yanî di îro di nûçeya we de mesela komkujiya Kobanê hebû mesela zinara erebî heyî va roja yanî em kurd divê di lawaz in gi em Êşa xwe nî gi di sedsaliya gi bi ser me dihatî me nedayî ereba nas kirin. Ê wextê yek nizanibû bê êşa min jî çi bû. Ez nikarim ji xelkê re hemû kar bê werin êşên bixwînin. Yanî ji ber xwe vê ez herim li deriyê waxim ez bê êşê min ev bû, zinara erebî bi ser min bihatibû, zimanê min qedexe bû, komkujiya Kobanê çêbû. Îro di Şamê de kesek nizani gi Kurda şerê DAIŞ'ê kirî. Yanî ne ge ev bêjin nizani bi wê rengê belkî nizan na dibê me şerê DAIŞ'ê kirî. Ne ez ne behsa berpirsiyarê dewletê dikim. Ez behsa hestê ê xelkê dikim. Îro xelk nizani ge kurmanca Kurda di Sûrî di 15,000 şehîd danî di şerê DAIŞ'ê de. Ev aya zeîfiyek me yî vê em karibin bidin xelkê erebî hundirê Sûrî û ji ber wilo ez dibêjim wextê tevgera Kurdî bi tevayî ye partiyê xwe di hundirê Şamê de xurt be ê behsê bikêne ku komkujiyê DAIŞ'ê hatibûn giyabûn heya bajarê Til Hemîs û şerê Qamişlo dikirin. Di Kobanê de wisa bû, di Reqayê de gi xortê Kurd bûn ê gi di bin van ciya de xwîna xwe dan heya gi ev cihê han standin. Yanî vê ev nerîna han di Şamê de mero Kurd karibe rajê de û bivê Şamê ji xelkê re bide naskirin ji bo xatirê gi ev xelkê han zanibe gi min jî baceya vê şerê han di hundirê Sûrî dayî yanî. Belê. Mala te ava. Gelekî spas Bedir Mele Reşîd, lêkolînerê Kurd ji Îstanbulê.